Roken Ehmed, endama Têkilî û Tifaqê Demokratîk yê Kongra Star. Yanî em bêjin ser çi esasê weke tê zanîn yanî girîngiya têkiliyê diplomasî em bêjin weke Kongra Star yan Şoreşa Rojava girîngiyeke xwe ya gelekî heye. Weke tê zanîn gelek şoreşên Kurdî çêbûne, şoreşên gela çêbûne. Lê di astekê de em bêjin şerên berê de dihatine çewsandin ji ber bêdeng diman yan di têkiliyên di asta gelan re nebûn an ew derfetê wê wan dema peyda nebû nedibû ku karibin têkilîne di astine berferehtir vekirin. Di şoreşa me de jî pêwîstiyê wê hebû ser esasê em bêjin diplomasiya gel, diplomasiya raya giştî werê çêkirin. Ev jî ji ber em weke Kurd yanî em di herêmê de ku pêşengitiya Şoreşa Rojava kirin, şoreşa jin hatî kirin, projeyeke alternatîf ji bo Sûriyeke demokratîk werê ava kirin. Her wiha tekoşîna li ser erdê werê ragihandin ji raya giştî re û em karin bêjin ji dewletê navnetewî re jî. Ser çi esasî hate vekirin rastiya wê de bingeheke wê hebû. Şoreşa Tevgera Azadî, Azadiya Jin di Ewropa de beriya niha weke mijarên Kurdî karîbû têkilîne xwe yê berfereh di asta Ewropî de bidê meşandin û doza Kurdî bidê naskirin bi gelên azadîxwaz. Bi avakirina şoreşa ew em bêjin destpêkirina şoreşa Rojava jî rastî bingeheke xwe ji dostê Kurdan hebûn. Hewcedariyeke me hebû ji piştî şoreş û şerê li Kobanê dest pê kirî û berxwedaniya Kobanê hatî meşandin û ez bêjim beşdarbûna jin di şoreşê de di milê leşkerî de û têkbirina DAIŞ'ê û şehadeta heval Arîn Mîrkan gelek deriyê diplomasî rastiya xwe de jî ji şoreşa me re dane vekirin û him şoreşa jin hate naskirin. Ev şoreşa ku hatî naskirin dexteke raya giştî dexteke ser dewletê navnetewî kirin ku weke bi navê NATO mudaxeleyî şoreşa Kobanê û piştgiriyê bibidine YPG û YPJ'ê. Ev rastiya xwe ye. Ne tê ji dewletên navnetewî ku piştgiriya gelan dikin gelên azadîxwaz. Ev ji têkiliyên diplomasî ku bandorî raya giştî bû. Ev diplomasiya raya giştî em bêjin ew diplomasiya civakî ev jî di di sedsalê 21emîn pêş ket. Ev weke têkiliyên karin domdartir bimînin ser asta gelan vebin, ser asta em bêjin mijarên çandî bi hev re par vekin, mijarên zaningeha xwendin û fêrbûnê bi hev re vekin, mijarên tenduristî bi hev re vekin û him mijarên tekoşînê gela bi hev re par vekin. Em jî me bi gelek rêxistinê jin di vê astê de bin li ser vî esasî têkiliyên dane vekirin. Ji xwe em weke dizanin Kongra Star di demê dewletê de ti rêxistinên jin ser erdên ser erd nebûn. Yekîtiya Jin ya Suryan hebû ew jî girêdayî xebatên ku di bin siya dewletê de dane meşandin. Lê 2005 de weke Kongra Star rêxistina xwe da avakirin bi rengek û şêwazekî veşartî da çêkirin kongrê xwe yê yekemîn. Ev rastî bingehek da avakirin ku hinekî piştî piştî ew întîfada 2004 çêbû ya li Qamişlo ku êdî seranserî Rojava tê de beşdar bûn. Pêwîstiyek hat dîtin ku heger zemînek ji çê bibe ew zemîn civakê de werê birêxistin kirin. Bi avakirina bi şoreşa Rojava re hinekî xwe berferehtir weke Kongra Star di astine meztir de xwe berferehtir kir. Êdî di nava gel de saziyê xwe dane avakirin, di nav gund û bajar xwe da avakirin, malên jin çêkirin. Her wiha komîtê xwe. Hêdî hêdî dane avakirin Komîtê Edaletê, Komîtê Çandê, Komîtê Perwerdê yên girîngiya wê di asteke mezin de heye ku di nav civakê de perwerde bidê kirin. Lê weke têkiliyê diplomasî me got jî yanî kengî hate avakirin di 2016 de bi kongrê xwe 2016 de hate avakirin weke Komîta Diplomasî. Lê li ser erdê piştî berxwedaniya ku li Kobanê û serkeftinê li Kobanê hatiye meşandin û bi îlana Rêveberiya Xweser em karin bêjin beşdarbûna jin di Rêveberiya Xweser de ev gelek deriyê diplomasî hatine avakirin. Kongra Star jî yekemîn ji yekemîn sîwanên jinên ku pêşengtiya şoreşê kir û tevlîbûna jin di hemû qadê leşkerî, rêveberî, siyasî, diplomasî dane meşandin. Hemû şandeyê ku dihatin rastiya şoreşa jin nas kin ku beramberî xeteriya cîhanî DAIŞ'ê li ber xwe daye û çavê DAIŞ'ê şikandiye. Ji ber em dizanin DAIŞ îdeolojiyeke Gelekî kûr bû, xeteriyeke ser cîhanê giştî bû, dere tê de diçû bi şerên psîkolojî, şerên taybet, bê şer dikete bajara de, di bajarê herî mezin de. Lewma beramberî vê hêza tarî, vê hêza xeteriyê ser cîhanê giştî da çêkirin ku jin serî rakir. Û hem ez bêjim întîqama jinê Şengalê re jî kirine. Ji bo vê yekê rastî dengvedanek da cîhanê û îro em dibînin 200 dewlet ji bo Kobanê jî yanî wê roja Kobanê pîroz dikin. Ji ber vê yekê gelek şande di rêya Kongra Star de serlêdana Rojava kirin, pirtûk dane çêkirin, em bêjin filmên wesaîqî dane çêkirin, heta roja îro tên ji bo naskirin. Em bêjin belkî di şoreşê de Qada eskerî bêhtir hate destpêka wê de qada eskerî weke jina YPJ'ê hate naskirin lê piştî wê de bi avakirina Rêveberiya Xweser jin beşdarî mijarê siyasî bê û mijarê diplomasî bibê. Gelekî girîng bû ji me re jin ne tenê beşdarî weke şoreşên cîhanê berê Beşdarên leşkerî û şoreşa û rolên herî mezin di şoreşa de da lêyîsandin, lê ti roleke wê di qada diplomasî siyasî de nebû. Ji ber vê yekê jî jin ku di beşdar bibe di asteke biryardayînê, di asteke biryarê şer û biryarê aşîtiyê bidê avakirin û di avakirinê civakê de siyaset bike û hem di milê diplomasî de wê siyaseta ser erdê bidê derdora xwe û karibê têkiliyên bidê avakirin. 2016 de bi vî rengî şande gelek hatin ji hemû rûyên dinyayê hatin yanî dixwestin piştî beşdarî şoreşê bûn nas kirin. Rastiya şoreşa me ne tenê şoreşeke leşkerî dîtin dîtin jin di asta siyasî de, diplomasî de, civakî de, di edaletê de, di hemû astê civakê de di şoreşê de tê meşandin. Ji ber vê tevlîbûna jinên enternasyonal gerekî bi xwe re da çêkirin. Hem em bêjin di YPJ'ê de bê hem gelek jinên enternasyonal di astekê de hatin beşdarî xebata çend sala bûn û çûn û ew Ew şoreş weke destkeftiyê wê şoreşê birin ji bo encam jê bigirin. Ji xwe em dibêjin 2019 de di kongrê hiştemîn yê Kongra Star em têkiliyê diplomasî me navê xwe guhert ji têkiliyê diplomasî têkilî û tifaqên demokratîk yê Kongra Star ji ber rastî têkiliyê me bi gelan re ye, bi jinan re ye, bi rêxistinên jinên azadîxwaz re ye. Ji ber em her dem dibêjin qediya jin yek e di kîja rûyê erdê de bê, qediya me jin yek e yanî di jineke tundî li ser tê kirin li ku derê bê em em piştgirî didin him em daxwazê piştgiriyê ji bo em hevpar paralel tekoşînekê bidine meşandin. Ji ber vê jî. Em dibêjin têkiliyên demokratîk bi civakên demokratîk re bidine meşandin û rastî ev têkilî domdar in, têkilî ne ne ser esasê berjewendiyan e, ser esasê hevaltiyê ne û bi vê têkiliyê re me gelek karîbûn qezencê raya giştî bikin.